En kısa zamanda yargı önünde katlanacak. Ez bi hêvî û bawerim ku bi rûyekî spî ez ê ji vê derê derbikevim. Bez bila dadgeh ne li gorî bendewariyên desthilatiyê be, li gorî hukuk û edaletin tev bigerîn. Dijiyatî û neyartî gihiştiye astê ku me dêxe nav metirsiyan. Rewş gihiştiye wê astê ku êdî ne cîran bi cîran, ne ji bira nikare bawerê birayê xwe bîne. Elbet di rejîmên demokrat de hilbijartin qonaxa giring e. Bi dengê we em ê yasayên xwe çêkin û rêvebiran hilbijirin. Biryara we ne tirê îro e, dê li ser sibaroja we û zarokê we ji bandora xwe çêke. 24 Hezîranê dengê we yê li ber pêşiya welatê me veke. Ev ne texmînê min in, ez de encamên fealên wan yên çend salên dawî de dinêrim. Ew tiştê ku em dijîn wek fragmanek ya kesekê ye. Lê hûn bi dengê xwe biryarê bidin ka hûn dixwazin jiyan bibe ku filmek tersonek. Ev mirov nabe ku ji kesekî bitirse. Em li pêşerojê xwe û zarokên xwe xwedî dikevin. Bila gotinê Saîd Reza bê bîra we. Min serî bi hîle û desîseyên we nekir. Ev ji min re bû derd. Lê min serî li wer ber nedanî. Bila ev ji we re bibe derd. Bi izna Xwedê ez ê serî be derewê we jî bikim. Cejna we Ramazanê pîroz dikim û hêvî dikim ku pêşeroja we şad û bextewar be. Pek keyif hoş bum biz şakı var pek üzülmüş bum. Fakat imarım yani eski bejim de zindana da yani yeki zindana da ve bu şekilde hakkı ne nava halkı xwe navji. Evci ve seçimi ve keda nav halkı xwe da bu. Yani ne keten nav halkı xwe bu üzülmüş bum. Ama bu dengi vijem keyif hoş bum. Ev dengi vije ateme basime. İnşallah ve serkeftin be metavara. Tamamı halkı Kürdra, Türkra, Arabra, Çerkezra ve serkefte be inşallah. Ve yekî inşallah namine ve nehakiye ve darbaz ne be. İnşallah ve jûrji xelas be. Yani serkeftiş be tavara. Avdu salama wî nedîbû me îro wî dî em dah kêf xweş bû. İnşallah izna Xwedê hadîn demir taş wê derkevin izna Xwedê. Zav hoş bû. Zav jî kêfa me hat. Delav jî xeber da inşallah derkevî rekevî nav me em ê kêfa me bê em ê jêr kêf û şayî bikin inşallah xeweta Xwedê û inşallah em ê bi ser bikevin pênc milletvekiliyê xwe mêj batmanê bibîne meclisê em ê bi ser bikevin em ê 120 milletvekiliya derxin bişêne meclisê. Demirtaş xeberdanî izaf hoş bu ola imza etkilenmiş bu. İnşallah yani ev jî en kısa sürede navam eder. Amacım ev yani ve seçme de derxin inşallah bizimle Xwedê